Di demekê de ku hê nakokiyên tevgera siyasî a Kurd li ser lêvegera siyasî berdewam in, Serokê rejîma Sûriyê Beşar el Esed helwesta xwe derbarî mafê Kurdan di Sûriya pêşerojê de diyar dike. Li gorî rojnameya El Axbar a Libnanî, Esed dibîne ku doza federaliyê anku nenavendiya siyasî ji aliyê Kurdan ve ne rewa ye û ji ber ku rêjeya wan di parêzgeha Hesekê de 36 sedî ye, ev daxwaza wan wê neyê cîbicîkirin. Helbet gelek wate hene li paş va gotinên Esed, lê a giring li ba kolana Kurdî ew e ku wê çawa tevgera wî ya siyasî vê yekê bixwîne û wê çawa bersivê bide. Ev dê nîşandan ku dixwaze xwe xurt bike ya bide xuyakirin ew ê ku Yekîtiya Sûrî û netewa Erab û dijî parçebûnê û bahweriya min de jî dixwaze hêza netewa Erab gur bike li ser miletê Kurd û va xeterek li ser Sûriya heye û ev xetera ha jî Amerîkî li pişt in. Dibe ku ev cara yekemîn e ji destpêka şoreşê ve Esed neyariya xwe derbarî mafê Kurdan di Sûriyê de tîne ziman. Lê ta kîja radeyê ev helwesta Esed wê bibe alîkar di yekrêziya helwesta tevgera Kurdî, ev yek ne diyar. Vê rejîm di vê qonaxa hestiyar de piştî nêzîkî çar salan ji krîza Sûriyê hîn helwesta wî derbarê pirsgirêka Kurdî ev e, gerek bandora vê hebe li ser nêzîkbûna tevgera siyasî Kurdî. Ji bo vê jî ême gerek em hevpar bin bi opozisyonê re di avakirina projeyekê. Bi rastî jî yanî heta anha projeyê opozisyona Sûrî jî negihaştin wê radeya wê asteya ku em gelek hêviya ser girêdin. Li aliyekî dî pirsa ku hêjaye bête kirin di vê mijarê de wê çi bandora vê helwesta serokê rejîmê hebe li ser nêzîkbûnê di navbera tevgera Kurdî û aliyên opozisyonê de, ango hîn derfet li pêşiya tevgera Kurdî heye ta ku bi tena xwe tevbigere û xebatê bike. Şert û mercê pirsgirêka Kurdî îro ser we ferz dike ku gorî xeta siyemîn nêzîkî pêşeroja Sûriye bin. Ew xeta siyemîn tevgera siyasî bi giştî û ne di pirsgirêka Sûrî de bi dehê sal e îro hatiye lê meyzandin ku gorî opozîsyonê ye. Opozîsyon bê beşê Kurdî nabe opozîsyon. Ev jî heqîqet e û Sûriya pêşerojê bê rolek aktîv ji Kurdan re em nikarin bêjin Sûriya pêşerojê. Tevî ku hêviyê tevgera Kurdî derbarî çareserkirina pirsgirêka miletê wê ne bi rejîmê re hene û ne jî bi opozisyonê re xurt in, lê ta niha ev tevger nikare yekrêziya Kurda pêk bîne li ser bingeha rêkeftina Duhokê a ku hişt gelek dijberê Kurdan li xwe mukur werin. Cano Şakir Orient News, Qamişlo.